Kurdên Stenbolê tevî hemû qedexe û astengiyan jî hewl didin li hember bişaftinê xwedî li zimanê xwe derkevin. Xiraniya malbatên Kurd dersa bijarteya Kurdî wek derfetekî dibînin û dixwazin zarokên wan zimanê xwe ji bîr nekin. Em naxwazin zimanê xwe dam temam Tirkî jî qenca berkevin alanê xwe da. Ew jî zimanekî xweş her ziman xweş e goyek bi elmê. Ama yek zimanê xwe ticarî ka hûn da nekî. Em vê dixwazin. Navên Brîtan naz diçime hefte ez dixwazim dersa Kurdiya bibim. Li gel ku li Tirkiyê dersa bijarteya Kurdî mafekî yasayî ye jî. Lê li hin rêveberiyên dibistanan di foruman da cî nadin dersa Kurdî. Ev yek jî rê li ber şik û gumanan vedike ji bo malbatên Kurd. Ji loma jî beşekî malbatên Kurd naxwazin ku zarokên wan serî li dersa Kurdî ya bijarte bidin. Ömer Sönmez, Rûdaw, Stenbol.